Heylo! Xwe ha xilikî ne bi taksiyê xisûsî bê û li mihel şifêrî siwarê nayê malê. Welleh de baş e Eyşo. Bila bavê teyar bi qurûşa bidê hevdu tu jî bi hezara bavêje. Ê ne ji emrê te dizanim Eyşo kê. Ha zingaro, tu li teneka digerî ser zibala. Wal xelîkaw. Weyla Xwedê Teala rû reş kiriya rê wella. Ha wextî li bin guhê min xistibane law. Xiliko jî bû bi taksî. Xwelî li qehvê dinyayê bê xiliko. Xwedê ez ne min ma ji ya hesinkî xwe kir. Xelîlo Xelîlo. Qeda Xwedê bi dinyayê kevê law. Heta nî dihat tu şifêrê kerê bû îro bûye şifêrê. Heylo heylo ji xwe re li xwarziyê xelikî vezênin û meymûnê terezan. Kuro law me kesek weke te di mektebê teksiya de neşuxlî bênamûso. Hundir û nebes bû dora derve jî maye. Ha! Eyşo xanim! Hema xêr bû înşaellah tu û birayê xwe xelikî hûn ji ku dihatin? Em ji misteşfê dihatin. Hema Xwedê xêr bike înşaellah wê ciya te mirê. Wele înşaellah ca te bimirê û tu bi qurbana wê be. Çima qey çi tehdayê li te hatiye? Qey ser nan û avê te ye? Tu û ciya xwe bi qurbana ciya min bin. Sedsal kiriye qey ne bes a? Bela pîreka xelîko jî jê xelas bibe. Bûye weke xurmekî. Ma wê hezar salî kê. Korona û hingir ne bes bû teyar û dora derve jî maye te dagirtiye sûret kurê min. Kuro me ne bes e te. Teyara kurê min evna nû ji we re hatine. Erê. Ev navê wa çi ne? Donjfû. Çi? Donjfû. Donj fû çi ye kurê min? Aa çiqas kar nava xelakî dojbû dojbû. Ew çi ye? Weke navê filmê Bruce Lee ye. Ê kurê min ez dibînim yek xelq tê de na, yek piskewî tê de na, yek xiyar û behcan tê de na. Ev çi ma welê ne zaro? Yanî ji bo her çi çêdibe, ji bo barkirinê çêdibe, ji bo rakiba çêdibe, tu çilo bixwazî çêdibe. Ev dirajê çiqasî bar kurê min? 950 kîlo. Hek! Ku radûra te bêcemê min xwe kiriye. Ne fedî nakê. Ne fedî nakê. Ma em ez çika çi xwe kim? Çekê min kir cam şişti ka çi xwe kim ma? Çekê te bi xwe kim. Yewal! Ez ditirsim eqa bexşîş û mexşê bi alem didê te, tu didê va sûret mûrata. Na na netirs netirs belaş in belaş in. Ma heme alema bi te ne qey? Çi ne? Belaş in belaş in. Belaş in belaş in. Belaş in belaş in. Tiştê belaş bê her bê heye yewal. Erê hey! Tu fikira te di alem kişt wek te ne. Yek ji ser bê merheba lê bi çi qasî? Weyla bênamûs yarê wella. Çi qesta te ye wan? Erê çi qerebalix a te ye, çi qerebalix a te ye. Feqîra dê min ji me'na da mielmê xwe aniye, dê bê te bi çi qeysî aniye. Mielmê wê kîjan, mielmê wê kîjan? Sayir Sûriya, mekteba Zehra. Çi? Sayir Sûriya. Bi şerefa min tê bûye feylefûs û hayê min jê nîna. Û ji bo tinexê de grûba Sêd Elî bi hemû cûrê tirimbêlê xwe di xizmeta we de ye. Ew taksiya bi Xelîlo re ew ya mereda te got navê wê çi ye Eyşo? Tu jî herekê xwe min dikî newlo. Na qesema navê xwe dê ez rast bêjim Eyşo. Sayir Sûriya. Çi? Sayir Sûriya. Eyşo awa pê re çi dike? Ji wir kiriye law. Çi? Ji wir kiriye. Heylo! Niha xilîko jî bû xwedî taksî. Xwedî li qehpê dinyayê bê. Çima qey xwediyê taksiya pir serî ne gidî ya çavê te bar nabe. Ya Eyşe. Nego çavê min bar nabe. Çavê min çima bar nabe Eyşo? Wey Xwedê Teala bidiyê de. Xelikî bû xwedî taksî û Eyşo nebû pişimik. Divê em haş bibe xwedî şimik. Ma dinya xirab be, em ji vê elmê bibin xwedî taksî. Dewla bibe taksî, here bere xerê te xelikî ji dewciya te re bikerê. Perê wî zehf in, ê min nînin. Ê te tine ne, perê te tine. Ez te tine te wilan wilan e. Perê wî ji ku feqîr o, layê Siûdiyê hinek jêr şandine û ê mayê jî wê ser bişixil û di ber qesta bide. Wê bi qesta bi qesta bi zêde gur bide na, wê niha xelkê xwe ser serê min şerî bike. Dibê ez ne didim û na tînim bi zêdebûn. Keseke malem zêdebûn tê. Malem zêdebûn nate. Xweda ew jî bû tu. Na wila malmê te Şerîfê Mekkehê ye, bi zêdebûn nadê. Navê wê çi ye Sîngo? Ji ew jinbî. Çi? Jinbê. Jina kê bî mayê we? Min e hişê ser jina ye ha. Ma jinbî, jinbê. Çi? Jinbê, jinbê. Xwera, ciya te bûye tat çir û hayê me jê nîne. Ji meelmê xwe re bêje bere mektebê teslîmê wê bike û hew. Te got çi Eyşo? Jinbê. Min e teyare navê çi dike serê min, karê te tê tê gelek çêşî çî. Ji bo te benî min sibe bike xelas. Teyaro, Xwedê min niha ev qas trompêt û ev qas siyare li mekteba we ne. Erê ez benî. Niha tu çima îro neçû şixulê xwe? Min eşt koharê. Çima? Ê ez çûm misteşfê, kes li mal tune bû. Niha Sara xalê te xilikî jî ji va ye? Awa hêja xalê min ew. Teyaro, te gona xwe mehelê te sera didê didey û bê zêde bû. Wela wilo dibêj. Niha ku ez biçim cem elmê te û ji xwe re çend sarekî bideyn bînim û ez hazir bifiroşim û wan pereka ji xwe re bidime şixulandin wê meelmê te wilo kê? Te qema tu wilo nake, serê pêşiya meelmê natewîne, wela ji te tê ha, Quran ji te tê. Hayla fîsteqî erê welleh. Ka were were were. Ka were bênamûso. Were bide pêşa me em her wiha dara merq bidin. Were! Ooh! Ê roja rehtiya me ji te ji me bernatê yaxî. Bi Quran teyaro ketiye çav xwe de. Ê ya dê tiro bûye mozif wey. Ê willa xebera wî de qal malê bişt nahilî rûnî. Erê keçê, me got ber bê arî ma bi telaq ez ê vê înê we bibim seyranê Eyşo. Tîne bibe seyranê. Erê. Bi erebê bikerê. Eyşo bi şeref ez ê ji we re hesinkî bikim. Ji axelînê me. Ez ê bihêlim mufacea. Eger tu ma bilbînê dest bavê simbêla. Te got çi? Sibê înşallah saetek dê were avê te cihaz. Hele xwarz! Hele xwarz! Tu xwarzê min çawa min o? Şêr şêr. Xal te bexşiya me neda va. Xwezişxanê xwe jî bisînê wir. Şêrê lê eyba wî bênamûs ji ayê pera dilbavê xwe hatiye. Mala wê kê ye? Mala layê Mihoyê. Ha şeref bavê Mûca te qala wî kir wa awa. Mayîşê Ûcaxayê, Xal Xidir û Hero li vir o. Wa Cemir cirekê. Ma ta tê biçî ji xwe tu biçî. Bênamûso, mam hewlo îstiqbala bavê xwe bike. Dika qehwekê bidim ka, dika! Got bêtatî vir çi? Ma te çima vir nas kir vir, cê min nas kir. Me naskirin ji şirketa Sûriya Star re divê. Sayir Sûriya, sayir Sûriya. Dora tu ji min dibêje tu hatiye vir çi teyaro na? Me ne ez hatime ji te û ciya te re tirimbêlekê bikirim kurê min. Ji xwe te gotim lê emê kir. Xal, vengê kir, biz hatin biz teyarakê bikin. Ha Mihê! Gija tu beştir lazim lo. Wallah xelikî pirê min nînin. Ez feqîrê Xwedê ez ê çi bikim ji seyarê. Weyla mal neketî. Ma ne te ji te re gotibû law. Seyara ji te û ciya te re baş in. Wê bibe seyranê belkî tu wê bidê bi mêrekî. Bidim mêrekî ne? De bi hesî navê xwe te ez ê jê re bêjim. Ku bi sehê ez heneka dikim, bi sê ez heneka dikim. Bi zorê ez wê li hevdu hatine. Tane te ji min re got tirimbêla bi qesta didin. Aha! Tatî lîgayeten fî nefsî Yaqûb. De bêj bêj. Erê qestê wa çawa ne? Xwedê mihê li ser sal kêrî û sal nîvik û ser du sala jî. Bes at serê xwe bêj bêj. Xwedê Xelîlo min got belkî ez ji xwe re çend sarekî bi deyn bînim û ez hazir bifiroşim. Gurê terka vê adetê bê. Ciwamêra dixwaze qencikê va feqîra bike. Tu dixwaze heta ji wê jî divê dê bike maleketî eybî ji te re ya. Selam aleykum. Selam. Wey aleykum bisselam. Xelîlo Xwedê Teala min şaş neke ev camêr xwediyê wê ye ne? Erê. Û ev jî Mihê ye, bavê Teyar e. Ne ser xêrê bi zavê min e. Çi dewleta bavê te ye ku yekî weke min zavayê te bê wer? Mielim te got ev tirimbêl navê wê çi ya? Mabel. Çi ya? Mabel. Aqa navê wê xweş e. Mabel. Wela xweşik e. Eva Mabel ya got te ya roj serê me pê dewxaniye. Baş e mamosta ev tirimbêl navê wê çi ya? Kuro ev jî navê wê Mabel. Û berî dibêj ha ewa han jî Mabel. Ow te kiriye weka Şêx çi me'elmekî diçû gundê wan navî mamoste bû. Dêhna milê çi tirimpêla got vê me'elatê de jî heye navê Mabil e. Guhê te ji ber qurtê xwe ber. Erê navê kişa Mabil e lê mudêlê wa tên guhertin. Mudêl çi ye Xelîlo? Ya miho carna li timbêr naswar dibe kabokê miho dikevine zikê miho de. Mala we ma çiqasî ev fereye û yek reheta xwe tê de distînê. Tu dibînê bi qesema navê Xwedê heta bi nigê xwe jî min dirêj kirin. Ha dibînê? Birako tu bi serê xwe kê. Pirs bê eyb in lo. Niha gote ji dêla min ve bana. Û ez jî xwediyê wê bana. Tu bi serê xwe kê tê kîjanê ji xwe re kirê? Alem, telefon şer hak telefon. Kuro hersî jî baş in. Bes cayî û tebût in. Û ji xwe benzîna xwe de bi namûs te jî xistir in. Ma tu lo pê bi çi dixwaze? Yewanî ji xwe te behsa benzînê kir. Baş bû te anî bîra min xilo. Ya ma eva jinebî çiqasî bê aqil in lo. Çima? Îrê ku ruha mezê çend tirbêlekî li ser avê çêkim. Şerefa min û te ev qas alemê ji xwe re kerê. Na na bimîn, bendî li serê avê. Ji xwe ez ê bimînim heta nî ê li ser avê derkevin. Kê ji ser gotiye ez ê bikerim xelo. Kurav çima wilo hûn min dizewirînin? Hê? De bimeş bimeş, de bimeş. Kuroj ka ji xwe ji te re bêjim. Ka heqê servîsê bidim ez pê biçime malê. Bimeş! Ya bênamûsî! Erê wallah! Ayşokê wa Ayşokê Ayşoka Rûmanî Şêrînê şimamokê desmala xortanî Ayşokê wa Ayşokê Ayşoka Rûmanî Şêrînê şimamokê desmala xortanî Wa Ayşokê wa Ayşokê wa Ayşoka Rûmanî Keçê wa Ayşokê wa Ayşokê wa Ayşoka Rûmanî Keçê wa Eyşo. Keçê me ew xertûm kanî lê xertûm xertûm. Wa Eyşe ta. Erê çi qerebalixa te ye hê çi qerebalixa te ye te cîran giş me hesandir vê sibahanê. Ku çi qerebalixa te ye. Heqê qenciya min e min got ez ê wana bibim seyranê Eyşo ji min dibêje çi qerebalixa te ye. Wela ya bo baş e. Ne germ te tê ne sar te tê Eyşo. Bê Xwedê qey te tirbêla ja Xelîlê me anî. Êwa bila neyadê. He he ecele ma bi jivat anî ecele û wî dikî anî bike ji bo xwîna îlê xim bas. Wawelê wawelê mihê va dê tirimbêla ma bi bonceka bişo. Û Eyşe qisra navû bike qesema navê xwe dê ji kêfa tirimbêlê min xwe ji bîr kiriye. Eyşe ma min tirimbêl ji te re aniye. Wellahî li ezîm tê li emrê çûyî poşman bibî Eyşe te. Nana Xwedê se carî ava Eyşe û ku em jî bûne xwedî hesin. Lê wer xîstikan lê de çê nekin ha. Çima çi vê tirimbêlê be Eyşo xanim? Çi ferqa vê tirimbêlê û ya Xilîlko heye? Herê were ya Xilîlo bi çar linga ye û ya min bi sê linga ye. Ereba te jî bi çar linga ye. Nexwe ew jî bi wan be. Were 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 sîngê kulke car were were alî were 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 çi tirimbêla Ala xwedî ava bûne xwedî hesê jî hê diştexilin. Were ew dilabê talî paqij bû kurê min. Lamê çine serangê elem henekê xwe me neke kurê min. Divê tirimbêla me ji ya hemûka xweşiktir bê. Ez avê çavê kim. Ê? Avê çavê kim. Lêkim lêkim. şifêrê Maşile ji Xwedê rê teyaro bûye şifêrê Doz warê kerê bû îro şifêrê li dorê Doz warê kerê bû îro şifêrê li dorê. Maşile ji Xwedê rê mehê bûye şifêrê Maşile ji Xwedê rê teyaro bûye şifêrê Doz warê kerê bû îro şifêrê li dorê Doz warê kerê bû îro şifêrê li dorê. Î torê mehê xweşik e, çi bedew û nazik e. Î torê mehê xweşik e, çi bedew û nazik e. Ji tirsa çavê li alemê law çav şîka pê vedike. Ji tirsa çavê alemê law çav şîka pê vedike. Maşele ji Xwedê re mehê bûye şifêrê Maşele ji Xwedê re teyaro bûye şifêrê Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e. Mehê siwarê mîtora tu dibê eynê wezîre Teyaro siwarê mîtora tu dibê eynê wezîre Tiro gelkî qapana naw tu dibê ji mana muxtara Tiro gelkî qapana naw tu dibê ji mana muxtara. Maşele ji Xwedê re mehê bûye şifêrê Maşele ji Xwedê re teyaro bûye şifêrê Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e. Xwediyê ma pil û kuroz dibêjin mehê çekûz Xwediyê ma pil û kuroz dibêjin mehê çekûz Gotina wan neçû serî law miho li wan kir tirk û doz Gotina wan neçû serî law mihê li wan kir tirk û doz. Maşele ji Xwedê re mehê bûye şifêrê Maşele ji Xwedê re teyaro bûye şifêrê Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e Dost warê kerê bû îro şifêrê motor e. Yaro! Kurê min kawê min sta 16 û 17 bide bavê xwe. Ez xwe ji ser vala bim, ez xurpîn. Xal, or mebe, or mebe. Erê, motor xerab bûyî. Xerab bûyî? Ê de baş law baş, baz hat baz hat. Erê erê. Wa Xelîlê me hat. Heylaw! Ka te şêk daniya mîta tu be, dur bera te bikin de ka zû bilez. Kemara dur dur. Kemara wî. Ya qeda Xwedê bi dinyayê keve xilîlko. Xwe oxira te ne xêrê bê xilo. Lalo! Kurê min tu misalehekî zû bi bavê xwe ve bişe nazel va çola wê gur werine bin ha. Teyaro, eva tirimbêla carê te ji bavê xwe re digot donc tifû. Na se tirbêj tirbêjî me va xira nekin. Navê wê doncfû doncfû. Ha, donc fû. Erê. Ê de baş e kurê min. Zanê teyaro, ev tirimbêl ji bo rikaba çiqasî qenca. Miho ji xwe re bikirê û bixê ser bî ser xeta Enterî û Hilêliyê. Tu dibê çi? Ê wela ez dibêjim erê bes çi şexalî tenê bes nakirê. Ya Xwedê rû reş kirî erê welan. Rextî serê min kirbana qeto qeto. Xweda Xwedê dinyayê kevê Xelîlko. Xelîlko ji bo xwedî tirimbêl. Li heqê qencayê welleh ez te nedihatim lê dilê eşo bi ser te vebû. Go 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 dilê eşo bi te vebû. Keçê berî niha jî min gotiye, Welleh xwedîkî min hebê tu yê Eyşe te. Bise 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 te çimki bise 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 dûr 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 bise. Wala ya bol min û xelikî. Neyca swarê. Bilez leza xwe bike berê min bide mekteba Sayîr Sûriya. Bilezê! Û mîtorê te? Mîtor ez ê bikim tiqa serê xwe bidim cîranê xwe Elîko. Teyar! Wer kurê min swarê wer em ê herin me'reda Sayîr Sûriya ji ser tirumbêlekê bikirim were. Qet sedqat di law. Kuro perê wî lê ne perê wî. Di leza xwe bik bimeş lê çêtir ez poşman bibim ha. Wilo bêj. Roj baş, Grûba Seyid Elî di xidmeta we de ye. Xwe ma tişo lazim e? Na mirê bi sax her. Êdê bi xatirê we ez çûm. Oxir bi ser çavan. Wa weylê ka mihê. Te got navê midûrê we çi ye? Heram li miho jî navegerê bê bavo. Çi bû derê tirimbêla li cem we hene? Ez bi xwe tişte birim. Map li cem we heye? Heqê wan çiqas e tirimbêlê wan? Yani aciz bû kesereke kûr kişand. Rewî sûka bavê teyar. Elo! Xirsekê rûniştî ji min. Wî qas te diket rûniştî. Ma ez çi dikim ay bênamûso? Min ez hatime bazara tirimbêla dikim ma ez çi dikim? Hatî bazara tirimbêla dikê. Elo! Ez ana çax û eşar bêjim. Kuro kapsekine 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 ka kuro kapsekine. Qeseba navê Xwedê ava serê min dîsa lê gir bû. Yadê te got navê te nema pila. Ya ya star. Xwedê hefza me ji te bike Xwedê lo. Ya bo tu jî ne xerîbî. Min got em ê bimînin hetanî ev tirimbêlê li ser avê derkevin. Lê em çawa bikin Eyşo xatîn û Sîngo nasebirin wey. Vê heyamê tu bi xwe zanî em rêzina me ketiye destê pîreka de min lo tu jî bi min re yî vêna. Em çawa bikin? Zilam darê şikestî ne. Newlo Sîngo kurê min. Dua pera der Xwedê çi ku ji wa pera? Nema karim li civatkê pêş bî bê namûsî biştexim ya me cî del devê min dixînê. Te ka were ji kerema xwe re imza bik. Ya Xwedê! Te çi bike emo te çi bike? Amo, amo qumana te ma min got perekê te dime te wey. Ka wer bibesî, me xwe tê birevin. Wele ez qurbana te ma. Lawo me hevqasî miamela we xweş e. Ku dê bavê amo? Ya bo tu dîsa karê ji min re vegerînê vê qestê we çilo ne? Ya ev sed deribî ji te dibêje. Ma çawa çêbû gidî? Ji serê min kalpek tê de ye. Ma tu bavê min î, ez ê sed carê dî ji camêr bipirsim. Ya te çi ye ulan? Na na, em misteedin hezar carî dî vegerîn. Ma kerê me vir çi ye? Ha eva gotina camêr e kurê min. De bisa istas ez ê ji te re bêjim û tiştê ku min şaş kir tu ji min re bêje. Baş e? Kerem bike. Birayê min o. Te got miho karê serê sedî çilî jî bidê û 50 jî bidê û şêstê jî bidê û heftê jî bidê. Me newlo ye? Erê. Ha halê. An hat hatî berê. Bravo. Niha ku em bêjin heqê tirimbêlê 500 hezar wereqe ye. Ez dibêjim em tifiqî namê serê sedî 50 bidin. Baş e ez ê çiqasî niha hazir bidim û wê çiqas bimîne bi teqsît. Hê bavê min o? Ê 250 hezarî anha bide û 250 ê bûn qest. Wallah baş e. De baş e mamosta. Ew 250 mayî dê çilo wê na ji min re qesitênekê ser heyva çend heyvayê bimînin yanî tu dibêjê gelo? Ez û te em tifiqîne ser 36 heyva. Lê tu dikare ser 12 heyva. Erê. Dikare ser 18 heyva. Erê. Dikare 24 heyva lê a te 36 heyva. Weyla Xwedê bidê o. Ewro tenha bêhna min xwe re kir. Tî carna jê şixul nîne lo. Di ber re di ber re înşellah bê. Xwedê Teala emrê we dirêj ke. Ma bi şerema min hej jî zane hema dixwaze tu bipirsî o. Ma xwe ne bi serê te ketiye ew jî pirsê min. Baş e mamosta we soz dabû min û ji min re bi nimre jî bikin li ser hesabê xwe. Ma ne rast e? A. De baş e mamosta. Saeta we xweş bê li ser vê alîkariya ku bi me re bikin û nê tirimbêlê ku em ji we bikin û ji me re bi nimre jî bikin. Ne wele ya? Lê pirs bê eyb in mamosta. Ana got tu tirimbêla min ji min re bi nimre bikê. Tê heqê nimreyê niha ji min stênê wele tê wê jî ji min re kê teqsît. Na emo na. Em ji te nimre jî bikin û biqesîn ser 36 heyva û em fêdê jî navên ser. Wallah ya bo qedrê te ya li cem wiha ye wey. Ê çi bikim mala Xwedê sed car ya va ku kurê min jî bû mozif li cem wa. Te bê ser xêrê bê. De kerem û kurûnê. Te ya bo miftekê me jî bide ma. Wey destê te sax bê. Ma tu zane baş e. Wilo li amê xwe nener. Ez bi şerefa te kim hîna ez wilo bûm min bisiklet dajot. Eyşo, keçê qarîşa xwe xweşik bijdêne tu nefirê. Bijdêne. Keçê te çilo jî dakê? Bi Quran ez nizanim bijdêne. Birayê min î şofêr, ji bo î parastina te û tiribêla te û ji bo î tu bi silametî vegerê nav zarokê xwe, divê tu va xan.